Berpirsekî PYD'ê ragihand ku bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê li cem wan li rojhilatê Çemê Firatê girtîne. Di nav wan de çekdarên biyanî ne ku PYD hewl dide ku wan li deverê xwe dadgeh bikin, lê ev yek nehatiye qebûlkirin. Berpirsê çekdarên PYD'ê bi navê Ebdulkerîm Omer ji rojnameya Şerq El Ewsat re diyar kir ku faylê girtiyên çekdarên DAIŞ'ê barekî gelek giran e li ser milê çekdarên PYD'ê, bi taybet piştî şikandina DAIŞ'ê li Sûriyê, bi taybet ku hejmara girtiyan bi hezaran e. Omer eşkere kir ku 6000 girtiyên DAIŞ'ê li cem wan girtîne, di nav wan de 1000 çekdarên biyanî û Ewropî hene û yên din xwedan regeznameyê Sûrî û Iraqî ne û da diyarkirin ku hikûmeta welatê wan çekdarên vegera wan red dikin. Lewma wan hewl dan ku dadgehekî li Kurdistana Sûriyê ava bikin û wan çekdaran siza bidin. Lê ev yek nayê qebûlkirin ji aliyê komelgeha navdewletî, ji ber ku desthilata PYD'ê ne rewayî ye. Navborî serbar kir û got ku 12,000 jin û zarokên DAIŞ'ê li kampên taybet bi wan li Kurdistana Sûriyê hene ku xwedan regeznameyên biyanî ne, di nav wan de 4000 jin û 8000 zarokên xwedan regeznameyên biyanî û Ewropî ne. Ku bi gotina wî zarokin hene temenê wan kêmî 10 sal in. Eger neyêne veguhestin ji bo welatên xwe yên resen, wê metirsiya wan di pêşerojê de li ser deverê gelek be. Beriya niha jî berpirsekê PYD ragihand ku rewş li deverê berê xwe daye wê yekê ku dadgehên navdewletî li rojhilatê Çemê Firatê werine avakirin ji bo dadgehkirina wan çekdaran ku bi gotina wî wan wekû desthilatdariya PYD daxwaz kirin ku ev dadgeh li deverê Kurdî bin lê ev yek hate redkirin ji ber ku tu rewatiya desthilata PYD jî nîne.